Ji gundê Basûtê, gundekî Efrînê ye, Resûl Xelîl endamê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê mîvanê min e. Kak Resûl dema te xweş be û bira serê we hemûyan sax be. Rewş niha li Cindirêsê li Efrînê çawa ye? Serçava sax bî sax bî wele rewş li Efrînê gelekî xerab e û nemaze li Cindirêsê bajar tev de kavil û wêran bûye û avahî hemî li erdê ne û xelk wek xelkê gelekî gelekî xerab e xelk li çar li kolana di ew çadira de rûniştîne. Çend kes çend kesan jiyana xwe ji dest daye reqemeke belî li cem we heye? Wek agahiyên tên yanî ti reqem ti tiştê wan e deqîq tune ye lê tiştê tê xuyakirin ser hezarî re qurbanî hene û birîndar jî bi hezara hene. Ê heta niha kesekî ti reqema wergî deqîq nedane lê mirin pir e. Hîn kes di bin dîwaran de maye kek Resûl? Wellahî heta niha yên xelk di bin dîwara de maye lê amûdê xelkê hat birîn kesî sax nema ê mayî jî mirî ye. Ê baş e Trêkis Bager tune ne ku yanî ti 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 hêzek tiştek tune ku wan keviran rake mesela niha min li dîmenê Rûdawê nihêrîn weke ku kar sekinî be yanî êdî êdî xelk li terman nagere. Wellahî te belkî wen zanin aliyat pir kêm bûn ji roja ser yekê de şixul pir pir lawaz bû xelk li xwe heyîr bû aliyat tune bûn. Aliyatê heyê jî wek me re dixwastîn nedişixulîn a niha xelkê omidiyê xwe biriye şixul jî sikiniye. Aliyat jî hêde hindik hindik ji bajêr derdikevin. Aha niha edî sekinî yanî edî edî lêgerîna li terman sekiniye bi temamî li Cindirêsê. Piraniyê xwe sikiniye. Ê baş e ew trêksê ku ji Cindirêsê derdikevin diçin ku derê, dibin ku derê? Wellahî te dî ên ê pir ê fesaîla bûn, hinek jî ê dîfa el medenî bûn, vedigerin cihê xwe. Aha niha dîfa el medenî nema yanî êdî li Efrînê kar na, li Cindirêsê kar nake? Heye hên heye na heye bes çi dike avahiya radike wek dibê va tiştê herifî ji erdê radike ji kolana radike. Baş e ew kesên ku malê wan wêran bûne li ku derê dimînin? Xelkê Kurd piraniya xwe li gundên derdorê û li ser xizm û karê xwe li ser meriyê xwe geriya rûniştine û çûne li cem wana û hinek jî hene heta niha di kolana de di makîneya xwe de çadir vegirtine li hemberê ino tiştekî belkî ji malê xwe derxînin rizgar bikin dizanî mal û semawenê xelkê dî çi bin avahiya de mane xelk hên li hêvî ye ino tiştê xwe derxîne. Kek Resûl diz çêbûne dibêjin diz ketine nava malê xelkê û dikanan çi li Cindirês û çi jî li Efrînê. Rast e ev tişt? Wellahî heye dizi heye didî xelkê di çadirên dordorê Cindirêsê de fersan vê ketin û daketibûn bajêr û tedî xelk li halê xwe heyirî bû wana jî dizi dikirin. Hebû tiştê wergî hebû. Çi ji we re lazim e? Çi alîkarî lazim e? Tedî tişt hemî pêtiviyên jiyanê hemî lazim in. Çadir berî gihine. Çadir in, betanî ne, doşek in, tidî binê zistana mazot, êzing gerek in. Tiştî wek dibê tibbî evina pir pir girîng e û pir gerek e. Xaseten misteşfeyat meydanî tune ne. Diktor jî pir kêm in, derman pir kêm e. Hemî tişt gerekê xelkê ye. Li Cindirêsê nexweşxane misteşfe heye ku xelk lê biçin bên dermankirin yan jî terman bibin li wê derê veşêrin? Li Cindirêsê tiştek nemaye. Ne misteşfe mane, ne avahî mane yanî. Jiyan li Cindirêsê nemaye. Termê henî dibin Efrînê, dibin Babilhewa, dibin Tirkiyê. Yanî li Cindirêsê ti nexweşxane tune ne. Tiştekî din ev terman bi hev re vedişêrin Kek Resûl yan jî tek tek vedişêrin? Wellahî ê xelkê xwe heyî nas dike, cinazeyê xwe nas dike, termê xwe nas dike dibe gundê xwe vedişêre û termên hew jî hene wek dibê ê tevehev ê cemaî jî hene wek dibê goristan vekirine bi treksa ew goristana vedidin û xelkê vedişêrin. Bi hev re vedişêrin yanî. Bi hev re jî tên veşartin. Ê kesê xwe ne nas nehatinî belkî hûn zanin agahî digên we pir aîle hene bi tevî çûne ti kesê wana li şûnê nemane û kesê xwedî wana xwedî jî derkevetine ne termê wana teve hevdi vedişêrin. Aha bê xwedî hene yanî termên bê xwedî hene wê demê li wir. Hene bê xwedî pir kes hene yên xelk nas nake û hene aîle tevî çûne yanî. Li ji Ewropa alîkarî hat komkirin tiştek ji wê alîkarî gihîşte we? Hene alîkarî hene digênê lê wek me re dixwaze li xelkê ê bi hacetê ê wek dibê gereke pêgê piraniyê nagê wana dedî va muxeyematê derdorê tên Tişta dibin û birayê tu zanî yanê Kurd tişkê nefsê xwe bilind in zû la xwe nabînin û pê makîna bibezin û tişta bixwazin. Ji ber vênê Kurd yanê mehrûm dimînin ji ji alîkariyan. Baş e, min niha dît bêhtir dibêjin pere ji me re lazim in. Yanî pêwîstiya xelkê Efrîn û û Cindirêsê bêhtir bi hebûna peran heye? Tabî tu zanî yanî xelk niha xwarin belkî digê xelkê lê tu zanî xelk malê xwe tev de çiye pere ji xwarinê muhimtir in dibê hewane zanibin çi tiştê xwe bi hacetê ne wê perê xwe herin bikirin daxê pere tune bin yanî tu çi pê dê ew mo ji ber in wa tişta bibin ji ber vênê pere lazim in Geçişkê halê wana wûne ser hev. Hewalat hene cihê hewalatan li Cindirêsê mane? Na li Cindirêsê tişt nema. Li Efrînê jî hinek pirsgirêk hene yanê cihê hewalata di derî dibêje welayî pere tune ne em nikanin bidin. Aha yanî ev e muhîm e ji ber ku dixwazim vê 100% bizanibim. Pereyên ku tên Efrînê ji bo hewalatan ji bo xelkê xwedî wan wan peran wergirin. Wê demê mişkile ji wan re derdikevin ji bo wergirtina peran. A meşkile pir gelek in ji ber ku derî cî hewalata dibê pere tune em serf kin em wedin. Niha pir kes hene perê xwe dişînin Ezazê û dişînin Idlibê. Baş e. Birayê Resûl, kehrebe, av, xwarin, vexwarin, nan li Cindirêsê peyda dibe yan nabe? Kehrebe tune bi carekê tune ye. Nan jî va xelk alîkariyê gundin derdorê tişta kom dikin dibin. Va alîkariyê ji Ewropa tên xwarinê digîne wana hinek ew jî hene dezgeh û rêxistinên mirovî hene xwarinê li xelkê bela dikin. Mala te ava. Zor zor spas Resûl Xelîl endamê ENKS'ê ji Efrînê ji gundê Basûtê.